Ji Press 23 ez Elen Şêxî ji we re kurtenûçeyan pêşkêş bikim. YPG kontrolê zêde dike li ser sînorê Tirkiyê. Navenda Ragihandina YPG îro ragihand ku wê piştî pevçûna Girê Spî gelek xalên kontrolî danîne li ser sînorê Tirkiyê. Şer berdewam e û agirmebest bi kar nayê. Navenda Ragihandina Mafê Mirova got îro ku agirmebest bi kar nayê li Sûriyê û gelek pevçûn hene. Yekemîn ji wan êrîşên çeteyên Cebhat Nesra li Şêx Meqsûdê ne û pevçûna di navbera çeteyên DAIŞ'ê û hêzên Kurdî li Girê Spî. Tevlî êrîşên artêşa rejîma Sûriyê li Helebê û Ezazê. Tirkiye dibêje em rê nadin ku herêmeke terorîstî çêbibe li Sûriyê. Serokwezîrê Tirkiyê Ehmed Dawûd Oxlo ragihand îro ku em dê rê nedin ew ê ku dixwazin herêmeke Kurdî li Sûriyê çêbikin. Ehmed Dawûd Oxlo got ku Partiya Karkerên Kurdistanê û Yekîneyên Parastina Gel dixwazin ku herêmeke terorîstî bi navê Kurdan çêbikin li Sûriyê. Komîsyona Ewropa alîkariya dewletên Ewropî dike. Komîsyona Ewropa got ku em dê 700 milyon euro bidin dewletên ku pêşwaziya penaberan dike û di pêşiya wan de Yunanistanê ye. Li Bakurê Kurdistanê teqînek çêbû. Îro li Diyarbekirê bombeyek li ser distan hatibû çêkirin teqiya û di encamê de xortekî Kurd jiyana xwe ji dest da û sê kes birîndar ketin.